Û herwesa mirovê bisilman mihawilê biketin bîra nesaxî ji Xwedê Teala bînîte ve. Bîra wî bînîtin ku ev kesê henê hizra baş Xwedê Teala biket belkî xêra wî ya di vê nexweşiya henê de. Çunkî hindek tiştê heyî mirov nizanîtin ka xêra mirovî yan xirabiya mirovî tê de heye. Fe'asa en tekrehû şey'en ve yec'alallahu fîhî xeyren kesîra. Çêdibît hindek tiştê hey te pê nexweş e, tu yê pê mirtah nînî, tu hizirkê eve xirabiyeke bo te hatiye. Bes Xwedê Teala xêreka mezin kete di vî tiştê henê de. Belke ev nexweşiya henê bûye rêgirî bo misîbeteka ji vê meztir bihête sera te. Ji ber hindê husnu zan mirovê bi Xwedê Teala hebîtin. Û her wesa bîra wî li sebirê bîne ve ku eger ev kesê henê li ser vê nexweşiya henê sebirê bikêşîtin Xwedê Teala dê ecrekê mezin de tê. Mizgîniya dayê Xwedê Teala dibêjîtin, Welenebluwennekum bişey'in minel xewfi wel cu'i we neqsin minel emwali wel enfusi we's-semerat we beşşiri's sabirîn. Xwedê Teala dê me îmtîhane ketin eb birsatiyê, eb nesaxiya, eb înana nexweşiya û musîbeta li ser me, eb birina nefsê dixweştivî li ber dilê me. Bes digel hindê jî Xwedê Teala got, We beşşiri's sabirîn. Mizgîniyê bide ebdêt min ey Muhammed. Kîşka? Ellezîne îzâ asâbethum musîbetun. Ewêd ku demê musîbetekê tûşî wan dibîtin, nexweşiyek bi serê wan têtin, qalû înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Ev kesê tenê dê bêjin, Em yê di Xwedê ne û hem em dê bo wî zivirîne ve. Ev kesê tenê eger hizra xwe di vê axiftina henê de bikin û van axiftinên heyê di hosayê di xêrê tu bû bêjî înşallah Xwedê Teala dê li ber wan sehil ket evî tiştê he û eger sebrê bikêşîtin ecrekê mezin yê bo vî kesî hey. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Îza ehebballahu qewmen îbtelahum Eger Xwedê Teala viya qewmekî heş qewmekî kir heş hindek kesa kir dê toşî hindek bela û musîbeta û nexweşiya kin. Femen radiye felehu rida. Ew kesê razî bîtin û sebirê bikêşîtin vê qedera Xwedê ya bi serê wî hatî ew wî razîbûna Xwedê Teala bi dest xwe veîne. Ji ber hindê mirovê bisilman mihawilê biket ev tiştê tenê bo kesê nesax diyar ketin bîra wî bînîte ve da ku ev kesê henê sebirê bikêşîtin.